ولی تماشاوانێژە سەرنجارات کێشم لە باژارە حەسەکە و زیندانە ماستەرین زیندانی لەوێ هەیە و بە حەزاران چەکدارên داعشê ئەوێن gelekên hov ئەوێن تۆن لە وەرگرتینە تەبلیغەوی دروست دەبە ئەو بێگومان تەبلیغەویە دروست دکە عەسایان دروست بە ناودار ئەکرەم ساڵح ئەفکارێ منها لە حەسەکەت gelme ئەکرەم دەماتە باش بە و بوو دوو جاران van زیندانیان وەکرد ئیتر داعشن یعنی ئاخ و بەرە و ئاگیریجی ناگرن gelû dê çi bêtekin ku bêne kontrolkirin sedem çi bû vê carê Slav hekarşxav pirsgirêka Rûdayî di heman zindana got ve çendîn car pirsgirêk rû didin lê heta niha sedema vê pirsgirêkê nediyare heta niha tu daxuyanî ji alî nehêzin Sûriya Demokrat ne jî rêveberiya zindanê derneketiye. Lê ev pirsgirêk ji dihonî pişev de encam daye ji diho pişev de dengê balafirên hevpeymaniya navdewletî li asîmanan tanha jî dikirin. Heta berî çend kêliyan jî dengê balafran ji azmanan nedihata berîn hêzên ewlehiyê jî yên asayîşê yên dije tîror hemî dever kontrol kirine çûn û hatin bo devera zindanê qedexeyê ji xwe ev zindan li taxa xwêran e nabe ti kes nîzîkî ji hê zindanê bibe ji ber heta niha jî pirsgirêk berdewam ji xwe ev ne cara yekemîn niha kar got pirsgirêkên wiha rû didin di heyva çûnî de jî pirsgirêkek wiha hebû got çekdarên Daeş ew yên zindanê dekarîn qatekê bi temamî ji vê zindanê kontrol bikin ji xwe ev zindan nêzî 5000 çekdarên Daeş lê hene ji hemî netewan ji nêzî 48 netewan e her wiha Iraqî têde hene yên Sûrî jî hejmarekekê min di nav wa de heye lê bi giştî em dikarin bêjin ev zindana han çekdarên yên herî metirsîdar yên terorîst di vê zindanê de ne ji xwe berî êrîşa Tirkiye ser Rojavayê Kurdistanê nêzî 4000 şervanên hêzên Sûriya Demokrat parastina vê zindanê dikirin niha hejmar daketiye nêzî ji 10,000 heta 10,500 şervanî ji xwe ne tenê li vir lê li aliyê panorama jî li wir ewrêka ango bazinê hesekê bi temamî li wê derê hatiye kontrolkirin hêzên ewlehiyê li hemî deverê belav bûne taxa xwêran bi temamî hatiye girtin û evrêka got diçe taxa neşwatir heye got tiraf ji alî çekdarên Daeş derkeve dîsas dubare dikim heta niha hejmarek sererast tinê gelo kesek raviya yana û tu sedema sereke ya sererast ji vê pirsgirêkê re tin nehatiye işkerê kirin lê bi giştî herdem ev pirsgirêkê derdikevin dozên wan çekdara hene cara dawî doza wa got şandekî ji hevpeymaniya navdewletî were serdana wan bike rewşa wan bibîne ji ber wêna pirsgirêk rû dabû beriya wêna jî çendîn car çekdarên Daeş xwestinê têkiliyê malbatê xwe re kirin yan hevjînê xwe jî bibînin ji xwe ev jî yek ji daxwazê wan bû got dicarê çûnê de dema pirsgirêk derdiketin sedem ev bûn lê heta niha jî tu rêveberiya asayîşê tu daxuyanî nedane û tu hûr guliyên vê pirsgirêkê derneketine lê hekar heta niha jî pirsgirêk berdewam e. Olê velekrem demin bêt bi zanînzanyarî çûne gelû sebaratî vêkê dêngê jemte